Ji roja pênşembê ve li kampa penaberaniya Gravaxiyos li Yunanistanê nerazîbûneke mezin di navbera neştecî û karmendên wê kampê de rû didin. Her wiha di navbera koçber û welatiyên wê giravê de. Li gor jêderên ragihankariyên welatê Yunanistanê şer û pevçûnên xwînawî di navbera koçberê li kampê dimînin û xwebexşên ku li wir kar dikin ku di encam de 2 kes birîndar bûn û hatin veguhestin ji bo nexweşxaneyê. Heman jêderan tekez kirin ku 4000 koçber û penaber li wê kampê asê mane. Bi sedema wan şer û pevçûnan hejmarek konên koçberan hatine têkbirin û hin jêderên hikûmeta wî welatî metirsiya xwe ji bikaranîna wan bûyeran ji aliyê radîkalên wî welatî diyar kirin. Li gor koçberekî ku ji heman kampê ye, berî 6 mehan desthilatdariya Yunanistanê xerabtirîn binpêkirinan derheqê koçberan de dike. Ta ew kiryar gihîştine astê diziya perê wan û destdirêjiya laş li ser kiçên wan. Ew jî di demekê de ku aliyên mafî û mirovî dûrin ji rûdanan tevî bangên berdewam yên koçberan. Her wiha û ji ber sedema wan pirsgirêkan dergehê koçberiyê ber bi welatên Rojava hatiye vekirin ku bazirganên mirovan wate qaçaxçî wê rewşê bikardînin ji bo birjewendiyên xwe. Wezareta Navxweyî ya Yekîtiya Ewropayê gengeşeyên germ roja Îliyê kirin piştî ku welatê Slovakya ya ku serokatiya heman yekîtiyê neha dike, pêşînyara çakirina sîstema neha ya penaberiyê kir. Wezîrê derveyê welatê Almanyayê Thomas de Maistêrê ji aliyê xwe de got ku ew li çareseriyek baş digerin, lê ta niha ew negihîştine wê yekê. Her wiha Wezîrê Navxweyê Slovakyayê Robert Kalinak jî got ku me gengeşeyên vekirî kirine û hin caran lê keftîne û deng bilindî jî ji ber germiyê û tundiya gengeşeyan hatiye rûdan û serbar kir ku me heman armanc heye ku em hemî daxwaza çareserkirina krîza penabera ye û piştî çareseriyên wan yên salaborî bêsûd bûn ew neçarin li awayên nû bigerin. Şêrîn Kîlo Ark